بله ئەزڤار و ژاگەلکی دبینم بڕاستی ئێریشک مەزن تێ سەروێ ڕۆژە مەڤانە ئاوا تێوی سوورەیە حسێن و ئێگۆ بۆ سەرسەبەبێ وێ ئێریشا گۆ هات سەرێ ئەو کەس بوون ئەو کەسێ گۆ بڕاستی لە دژی قەندیلێ و بیر و بچوونێ قەندیلێ ji ber gowan dest pê kir wê nêwê belakirin û kirin şêrejinek Kurdistanî bi ên û val dijî qendîlê û dijî fikra apoçiya derketiye. Ew deng bi dûv xistin cihil û xortê sosyal medya jî rabûn ber siva wan dan û ya got bû hedef ew feqîra ew keçika ava têvî bû. û vêja ez dengê xwe dikînim xortê گو عجێکریە قەندیلێ عزیزێ من ti zembê û sebebê wê keçikê wan gotina denine keçik xebatkar karkerke televîzyonekê de kar dike tiştê ku jê re bê nivîsandin û bê gotin mecbûr e wan gotina bêjê sûj sûcê îdarê bû mudîrê wê televîzyonê ne sûcê wê keçikiye em hêvîkin û jî li ser bisekinin dengê xwe li hev dibikin çilo jî bê jinika hermetka خبرا جێرە نەدن یا و ژنە و ژن جانە خبرا شێکی ردن شەقا مالێکی دن عالم بێ دەم خۆ ناکن هەواڵێ غەم ناکێ ژنکە یانی باڤۆکالێمە هاالۆ ئەم فێرکردنە بی ئەخلاقی طبعا ئەف ژی ئەنجامێ گۆنها چێ دەبن ئەف ژی بڕاستی ئەنجا داخویانیە ساڵا گۆ ئەو کەسێ گۆ لە دژی قەندیلێ و بیر و بچوونێ ئاپۆچیا بێڕێزی و بێ ئەخلاقی دەکردن و هێژی بێڕێزی و بێ ئەخلاقی خۆ بێ ئەدەبیە خۆ دەوام دکن دەڕە و هەڵمەمانیە خۆ دەوام دکن بێبەختیە خۆ دەوام دکن سخێف و خەبەرێک و ji نرخê pîroz ji muqedesat û pîrozbayiyê qendîlê re didan birayê min ev jî niha bûye weke redilfe'lekê ji gotinê wan re got wan ev exlaqê pîs anî sosyal medya û kirin serê cîlê gonû radibê mixabin ez dibêjim xortê me ber sûret û wênê wê keçikê besteynin û bes xebera jê re bidin em zanin gelek xeber ji qendîlê re tên bê exlaqî ji qendîlê re tên ji pîrozbayiyê qendîlê re tên lê dinya û alem zanê bêma ê welat parêz û ê xîretkêş û ê gûxwînê didê û ê got kedê dibînê û ê got rehê xwe daniye ser kefa destê xwe û ê got bê muqabil û bê ratib û bê meaş jiyanê didê ji bo got min û te azad bigê xweya eldarî çavaya û ti kes nikarê mebdeê me ji me bistîne û ti kes nikarê me dûrî mebdeê me bike însanê bê mebde û bê xîret bi rastî ew zû bi zû tê xişandin û tê xerşandin çavê we tev demaş dikim û ez dibêjim gotin û xeber û sxêf ne exlaqê qendîlê ne dûrî exlaqê qendîlê ne lê ê sosyal medya bi rastî jî cana redilfe'lî bêkî re çê dibe em hêvîkin heta ji we bê ûnxwe wan bê exlaq nekin ew fikirê wan û bîr û biçûnê wan bi rastî tev de bê exlaqî û bê edebiye lê ûn xwe wan nekin ûn ji wan çêtir bin طبعا redilfe'l carna tê danîn wê bidê bidan jî dem baş